Ji bo xatirê ku jiyana we ya sibe rojekî xweş bê, hûn armancê xwe bi rengekî dirist, bi rengekî waqiî hûn deynin, gerek destpêkê de hûn rabin mêjiyê xwe biguvêşin. Ka hûn bi kêrî çi tên? Ka hûn daxwaza çi dikin? Ka nefsa we muhtacî çi ye? Ka çiştekê me tu dixwazê di jiyana xwe de tu bikê? Ev tiştekî gelekî girîng e ku tu tê de îşê xwe bikê, tu bişuxilê. Ne hema wela bavê te te şiyanda xwendinê û te çû xwendin kir û ne hema bavê te te şiyanda vê camiayê te ev kulliye xwend û wela hema bavê te û diya te ev keç ter peyde kirin û hema ev wezîfe bi dest te ket û hema ev wezîfe jî li gorî munasibê şehda te bû. Bi vî rengî roja te sibe bêguman wê rojekî nexweş bê. Destpêkê de gerek tu mêjiyê xwe, fikrê xwe tu hemikî biguvêjî. Tu muhtacî çi yî? Çi te kêm e? Pêwistiya jiyana te bi çi heye? Ew hedefê ku tu dixwazê bikî, xwendinekî muheded e, mihnekî muheded e, zewacek e, wezîfek e, tîcaretek e, hîwayetek e, dibê ku gok bê, dibê ku muzîk bê, dibê ku ey her tiştê ku nefsa te dixwazê wextê ku tu ji xwe re deynê wekî hedef, wekî armanc tu ji xwe re deynê destpêkê de divê tu mêjiyê xwe, fikrê xwe biguvêşê. Însaneke dixwazê ji xwe re xwendinekê bike, divê mêjiyê xwe biguvêşe ka bi kêrî çi xwendinê tê, ka melekatê wî çi ne, ka quduratê wî na bi çi xwendinê hene. Mumkin nîne mirovekî ku miyûlatê wî na hemi bi rengê edebî bin û tu rabê berî wî na bidê xwendinekî îlmî ku di wir de rabê biteqinê yan jî heta ku binecihê wê ne ew mirovekî ku karibê îbdaê bike di jiyana xwe de. Yan jî mirovekî got bê dixwazim wela ez xizmeta Kurd û Kurdistanê bikim û bi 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 fikrê xwe mêjiyê xwe neguvêşê ka bi çi rengî dixwazê yan bi çi rengî dikarê bi çi rengî îmkanatî wîna hene. Pirsgirêka me yî herî mezin got di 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 civaka me yî Kurdî de em nêzîkî 40 50 milyon in em tev siyasetmedar in. Em bi hukmê zoriya ku li ser me ye, bi hukmê vê di zulma ku ketiye ser me de, bi hukmê zirûfê ku li ser me ne û dibê ku di cînatê me de bê jî em tev siyasetmedar in û her yekî ji me jî aqilê xwe nadê bi aqilê êdî û her yekî ji me dixwazê ku Kurdistan bi rengê ku ew dixwazê ku çê bê û ev zana min de ev yek ji wan sebeb û sedema ye ku heta niha em paşmayî dimênin, heta niha em ti gava pêş nakevin. Ber vê yekê Ji bo xatirê ku hûn bi rengekî baş hûn armanca deynin, hûn hedefa deynin di jiyana xwe de, di destpêkê de meyzekin hûn bi kêrî çi tên? Însanek heye bi kêrî siyasetê tê ji Kurdistanê re dikê bere keremkê wî erê jê re bê vekirin. Însanekî dî heye bi kêrî wê meselê nayê lê dibê ku bi kêrî meseleke dî werê, miyûlatî wî, quduratî wî, nefsa wî ne. Sebebê ku em bi erebî jê re dibêjin çi? Dibê hat îdek û lheqnî, were ka destê xwe û em herin, em bi rengê hewarê diçine mesela, em li meyze nakin ka bi dilê me bi çi rengî xweş e. Ji ber vê yekê xala yekem ji bo xatirê ku hûn armancê xwe deynin, di destpêkê de divê ku hûn mêjiyê xwe, fikrê xwe hûn biguvêşin. Piştî ku we tehdîd kir ka çi ji we kêm e, çi ji wer lazim e, jiyana we de çi pêwîst e, piştî ku ew tehdîd kir ku xwendin e, ku wezîfe ye, ku tîcaret e, ku karê siyasî ye, ku zewac e, ku her tiştê ku te ji xwe re te danî, piştî ku te ew kir, gava di dû we gerek ti planekî deynî. Ti planekî deynê ka tê bi çi rengî bigihê vî armancê ku te ji xwe re danî. Ti planekî deynê, ti bernamicekî çêkê ji xwe re tê bi çi rengî bigihê vî hedefê ku te ji xwe re danî.